Li ser vê mijarê em dê li gel Rêveberiya Xweser axivin lê li destpêkê me xwest em hin zanyariyan li ser asta perwerdê, li ser asta xwendinê li Rojavayê Kurdistanê bi taybet jî li parêzgeha Hesekê ji we re aşkera bikin. Em dê dest pê bikin ji parêzgeha Hesekê hemûyê 2225 dibistanên Rêveberiya Xweser hene. Wekî me gotî du beş in, 500 dibistanên hikûmeta Sûriyê jî hene ku bi menheca erebî dixwînin. 19,189 mamosta dersan li van her du xwendingehan didene xwendevanan. Li bajarê Serêkaniyê ez dixwazim bala bikişînime ser rewşa xwendinê piştî ku Tirkiye li oktobera îsal êriş biriye ser Serêkanî û Girê Spî. 150 dibistan li bajarê Serêkaniyê ji kar ketin, 17,500 xwendevan ji xwendinê bêbeş bûyne û 1409 mamosta ji karên xwe dûr ketine. Her piştî êrişa Tirkiyeyê encam dayîn li bajarê Til Temer 120 dibistan ji kar ketîne, 7633 xwendevan ji xwendinê bêpar bûyne û 849 mamosta jî ji kar hatine dûrxistin yan jî dûr ketine. Li bajarê Dirbêsiyê jî ev xwendingeh yan jî dibistanên ku êdî xwendin tê de nayête kirin, nayête pêşkêşkirin û perwerdê tê de nemaye 114 dibistan in. 29,641 xwendevan ji xwendinê dûr ketine, 983 mamosta jî êdî dersan nadin. Li bajarê Girê Spî jî 426 dibistan ji kar ketine, 51,200 xwendevan bêbeş bûyne, 1983 mamosta jî ji kar dûr ketine. Evan hemû xwendevanan, evan hemû mamostayan bandor kiriye li ser dibistanên navçeyên din û bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê. Çima? Ji ber ku hemû çûyne, koçber bûyne, li dibistanên din dimînin. Bandora evan evê koçberî û evê rişê li ser Rojavayê Kurdistanê çi bûye? Bo nimûne li Hesekê 35 dibistanan niha tijî koçber in, xwendin tê de nayête kirin, li bajarê Qamişlo jî sê, li bajarê Girkêlegê jî niha li nava du dibistanan koçber tijî bûyne. Bi giştî em hinek amaran ji ber aşkera bikin, li Rojavayê Kurdistanê nizîkî 850 dibistanan ji kar ketine, êdî xwendin tê de nîne, 130 xwendevan jî ji xwendinê bêpar mayne, 130,000 xwendevan dûr ketine û dîsan 5400 mamosta jî êdî dersan nadin qutabiyan. 40 dibistan bûyne cihê koçberan, dîsan 20 dibistanên din jî ji nav çûyne, têk çûyne ji ber êrişa Tirkiyê bû ser her du navçeyên Girê Spî û Serê Kaniyê ji li Rojavayê Kurdistanê.